Genc samanekê miroyî û zeka mezin e. Li welatên pêşkeftî hêza leşî û mêşkî ya gencan bo avakirin û pêşvebirinê tête terxankirin. Lê li Herêma Kurdistanê mifa şiyanê di gencan nehatiye dîtin û rêjeyeka mezin a wan di bêkar in. Eliyas gencekê komalgeha Baedrê ye ser bi qeza Şêxan ve xwedan hêz û behreyeka taybet e. Ewil car bi xêr hatina we dikim. Ez Elyas Xelef im ji Beedrê. Emrê min 20 sal e. Min şiyan hene ez tirimbêlê bi danê xwe bikêşim. Kîskê çemantoyê bi danê xwe bima ser banî. Zilama bi danê xwe rakim. Bermîlê bi danê xwe ser xwe re bavêm. Ji bilî dinan em destî jî wisa hêza heyî. Ev du sal ev dem peyda bûye ez şêm van şola bikim. Ew dibêjî ti şiyanê di baş li devwî hene û mawê du sala ye ew van nivîna diket û çi kartêkirinên xirab jî li ser leşê wî nabin. Ev xwe min tişiya yani min ew car min got dê car bike. Min tişiya rabûm bi tir û meselen dibêjî min ewil car kîskê çemanton dehnê xwe rakir û min danî. Min tişiya min got dê hêj ew ke min bire ser banî min tişt girantir rakirin min kêşan min tişiya gelek tiştî dî. Sereray hêz û şiyanên wî yên baş, lê ta niha ew yê bê kar e. Lewma jî dixwazî delîvên karî bo gencan bihêne dabînkirin û gencan beşdariyeka çalak di komelgehî de hebît. Ez bi xwe bê kar im. Hez dikim delîvê karî bo me bêne evekirin. Bo me, bo genca ez ber şiyanê me, qeweta me, hêza xwe diyar kin. Rastî daxwaza me me divê alîkariya me bête kirin ser seranserî Kurdistanê, misaada me bête kirin, her cihekî hebe tê de beşdar bin. Elyas nimûneke ji hezaran gencên behredarên Herêma Kurdistanê yên ku ta niha mifa şiyanê wan nehatiye wergirtin. Bi rengekî ku gelek ji wan gencên hêz û behrek jî li devhey hêşta bi xwe li delîveka karî digeriyên. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Qeza Şêxan.